Sorgula evînê ez dîn kirim bi dînê Şêrînê, şêrînê Gul çîçek û nisrînê Sorgula evînê ez dîn kirim bi dînê. Şêrînê çav xezalê Ebrû ji rengê dalê Min dil û can li balê Sîng bexçeyê evînê Şêrînê çav xezalê Ebrû ji rengê dalê Min dil û can li balê Sîng bexçeyê evînê. Şêrînê gewr û bozê gotin xweşî bi sozê ji bo me her dem dozê carek were civînê Şêrînê gewr û bozê gotin xweşî bi sozê ji bo me her dem dozê carek were civînê. Şêrînê hat ji derda dil bir û can bi ser da Dîrek li nêv cegerda der bû ceger bi xwînê Şêrînê hat ji derda dil bir û can bi ser da Dîrek li nêv cegerda der bû ceger bi xwînê. Wey deng û hestê te sax be mamosta Qasim. Carek din gelî guhdarvan û temaşevanên hêja êvara we bi xêr û geş be, bi bernameyekî nuh, bi bernama Xemla Hunerê, bi mêvanekî şêrîn, bi strana şêrînê dest pê kir. Ji xwe mêvanê me îro mamoste Qasim ji gundê Xeybî ye û jê re dibêjin paşnavî wî na jî Qasim Xeybî ye. Dîsa em bi xêrhatina te dikin bi bernama Xemla Hunerê. Çawan mamosta Qasim hûn baş in rewşa we? Gelekî spas. Zarok wana rehet in. Gundî baş in. A muhim gundî dizani gelê gelek cara em hatin xeybê jî ji xwe Qasim jî li bajarê Evînê li Qamişlo rûdinê. Mamosta Qasim tu kare hebkî xwe bide nasînî ji bo milet. Yanî hema kurt û cewher be ez dîroka te baş dizanim hema bera min. Belê. Ez Qasim bi navê gundê xwe hatime naskirin Qasim Xeybî me. Belê. Ez weke gotî mewalîdê 72 me û piştî me îptîdayê me xilas kir û sefê hefta jî û sefê niha jî me xilas kir û hinek yanî hejêkirina musîkê kete dilê me de û me dist bi musîkê kir û heta vî kerî û heta vê kêlîkê. Aliyê stranê tin berhemê te hene ez bawer im berhemê te jî hene. Belê ev vê programê înşallah hemû yê min in. Yani ev giş ê te ne maş. Yani sefê hefta te dest bi hunerê kirî heta Bi Xwedê zî ya emrê te çi xas e bû qas? Saz min gelek pêk netanî lê me ji bekalorya vir de piçkî ji tisînata vir de piçkî sazan xweş bû. Û ez bawer im jî yanî wek Qasim Xeybî bi stranê gelerî tê naskirin. Bêtirî xwe di milê koçerata de û bêtirî xwe di milê xurfanî, kurmancî ez bawer im tu derdikeve daweta jî heta niha jî tu derdikeve. Danîş me raştiye barê hunerê tevê jî çi dengbêjî bê, folklorî bê, gelêrî bê. Rengê daweta. Û hem jî te dît sazîk di hundirê Rojava jî hat avakirin. Yekîtiya Hunermenda ne? Yekîtiya Hunermenda hûn di cihê xwe di Yekîtiya Hunermenda jî digirin. Li wir kar xebatê we çawa derbas dibe? Baş e yan jî lawazî hene tune ne? Kekê Danîş bi Xwedê kêm e karê wan a kê ew jî kê ne munasebek bê. Niha meselen bi hatina havînî Dreamlandê her heftîkê hunermendek çê. Tu çûyî Dirmland ya? Dawa te kirine. Elî dawa te kirî ya? Belê spasiyayî dikim, spasiya we teva dikim jî. Qasim ji xwe bernama xwezayî ye, rehet huner e. Em hatine milet jî li te guhdar bike û dengê te nî xweş û geş. Me anî ser ziman bêtirê xwe Qasim yanî însanekî navdar bi rastî cihê rêz û hurmetê ye. Keda wî nî hunerê heye. Lê ema ka te çi stran hazir kirî di rêzê de? Em ê dîsa li te guhdar bikin, me vegerin nîqaşa xwe. Nê demaşî. Çikî deng kar bide. Ez pîr û kal bûm Dewra min nemayê Ketim ber pêlê. Derdan û xemam Ez pîr û kal bûm Dewra min nemam Ketim ber pêlê Derdan û xemam Werzê milê bû Tişrîn û kanûn Kulîlkê weşiyan Ji şaxê leman Ez pîr û kal bûm Dewra min nema Ketim ber pêlê Derdan û xema Ez pîr û kal bûm Dewra min nema Ketim ber pêlê Derdan û xema Werzê min lê bû Tişrîn û kanûn Kulîlkê weşiya ji şaxê lema. Jîna ciwanî pişta xwe da min Lerz û êş û ta ketin laşê min Jîna ciwanî pişta xwe da min Lerz û. Êş û ta ketin laşê min. Kabûsê mirinê berê xwe da min. Bi kerb û bêkîn nizanim çim. Bi kerb û bêkîn nizanim çim. Ji hêz diketin dest û gavê min. Rew rewk digirtin her du çavê min. Ji hêz diketin her du çavê min. Rew rewk digirtin bînahiya min. Porê min bû kak bi tena xwe ma. Kabûsê mirinê berê xwe da min. Xetek sor kêşand li ber navê min. Çax û demê min tev çûne vala. Ger û leystik gera li nav mala. Çax û demê min tev çûne vala. Lîsk û laqirdî gera li nav mala. Li cemmetê ku xaltî ku xala. Govend û dîlan li reqs û sema. Ketin ber bayê feleka cadû. Me tu ked nekir dema me dadû. Tiştê min dîtin çûn wek rojê do. Bûn wek filmekî ji filmê sînema. Wey te her hebi Qasim, deng û hestê te sax be. Qasim ev awaz te got ê te yê? Ê Seydayê gotinê Seydayê Tîrêj in, ew jî awaza min e. Awaz te kengî çêkiriye? Wela ev belkî 5 sal jî heye me stran çêkiriye. Be pir xweş e. Lê ema şêwazê ez bawer im bi rehmetiyê Seîd Yûsif tu bi kar tînî ya na? Belkî ez. Wellahî ev nake ji sedema Seîd Amûra bisxê got dirajê bisxê ji ber xwe diçine ser stranê. Erê hem alet jî yanî çi ecêb bala min kişand ji bo çi te re yanî biziq te hilbijart di aliyê amûra de. Ê bi xwe dê ku kê danîş ev ji belkî ji bêjim te ji notî ji not û du ev ez dirajima bisxê û li malê baxlemê jî bi kar tînim tembûrê jî û ûdê jî lê ema. Bes a herî hezkirî biziq e. A belê. Em vegerin Yekîtiya Hunermenda. We berhem wek hunermend û giştî we bi hev re çêkirî yanî xebatê hunerê. Belê strana Ey Welat me çêkir ez bêjim. Wê çaxê ew 2000 û çend bû awazê min bû. Ji awazê te bûn beriya du sala bû, du sal sê sala bû. Cudayê wêna hûn hîn li hev dûr in? Wela bi planeke dî jî hebû meşrûekî dî jî kî. Ew stranê kurdî ala esas wanakî nû bikin nê weka Rexsna kurmancî ji folklorî bêjin. Em hîn li benda wan e bi rastî. Yanî di xebatê wenî di Yekîtiya Hunermend de te dît îhtîmal 15 ro berê yan jî piştî 15 roj ya konferansê we jî wê li dar keve. Yanî fikrê we li ser Yekîtiya Hunermend a çi hûn dixwazin hûn çi bikin yanî? Ê bi Xwedê. Wek hunermendê ê Rojava. Wellahî em dixwazin dengê miletê xwe bikin, miletê me dengê me bike bi rastî û tiştine dî jî hene yanî karîbin tiştine izne sefer meselen bidine me tu ji xwe re herê ez karibê herê Kurdistanê mesela heflek hebê lê sedema mezin ev sînorê ku li dora me girtîne bi rastî ew jî bû sedem. Ew jî êrîş e. Erê erê ew jî sedemeke mezin e ku nehêlin vê derfetê ji me re çêbê bi rastî. Yanî berhemê xwe bi. Am Yekîtiya Hunermenda me dixwest yanî peşdarî yanî em çûbana muşarekat ne li derve bi rengê vê Yekîtiya me Hunermenda tiştine wilo me dixwest wela hema ne didim lê. Fikrê we hûn dixwazin têkiliyê xwe bi derve di aliyê hunerê de di aliyê hunerê de. Me karîbe hunera xwe bikê ne xêr parçeyê Kurdistanê jî kê yanî weke ku mehrecana di festîvalên heba mehrecana Beşdarî wan an Qasim ev îsal çend sal tu derdikeve daweta? Xwedê ji not û du ava ez diçim. Not û du. Heta niha jî tu berdewam î. Erê elhemdulillah. Milet te dixwaze yan yan. Baş e baş e. Lê wellahî danîş bi rastî weke ku dibêjê cemawerê me çû ji vê rewşa xirab vê bi rastî tu zanê tu xweşik disa dema zanê. Belê. Erê bi xwedê cumhurê me berê gelek bû hemû çûne derve de ê Derbeder bûn, bela bûn, koçber bûn. Am û hum li dengê te guhdar dikin, li Qasim Xeybî guhdar dikin. Baş e, baş e, erê wala. Ew jî moralek ya na? Belê wala, ji xwe Belê. Ev e rasmalê me, ev e, ev miletê me û ev hunera me û. Belê. Te çi hazir kir ya na Qasim? Ew jî muzîka te yî, awazê te ne? Ez ê yeke florkorî ji wer bêjim. Hey lê Fatê û lê Fatê Mûm û çira civatê Hey lê Fatê û lê Fatê Mûm û çira civatê Gewr û nazdar û bozê Mîna sêvê xelatê Gewr û nazdar û bozê Mîna sêvê xelatê. Fata min xwendevan e, zar şîrîn dilovan e, Hingiv li ser lêvan e, lê dil kevêrê latê. Fata min xwendevan e, zar şîrîn dilovan e, Hingiv li ser lêvan e, lê dil kevêrê latê. Gava hatî birêve bi lez re bûme pêve Haçek da min ji walê ve noşim ava heyatê Gava hatî birêve bi lez re bûme pêve Haçek da min ji walê ve noşim ava heyatê. Çavşînê bedewê qebe qeba çîlêkewê Her kes rakir ji xewê pir jîrê û ev û qatê Çavşînê bedewê qebe qeba çîlêkewê Her kes rakir ji xewê pir jîrê û ev û qatê. Desta tixim destê te Her dem bêjim restê te Li ber lat û bestê te Ber Dicle û Feratê Desta tixim destê te Her dem bêjim restê te Li ber lat û bestê te Ber Dicle û Feratê Hey lê Fatê û lê Fatê Mûm û çira civatê Gewr û nazdar û bozê Mîna sêvê xelatê. Xwey deng û hestê te sax be. Strana te pir xweş e tu zanî. Ka wê çîroka xwe nî a ji me re derbeke tu çûbû gundeyê Koçerata nizam huner te behs ji min kir. Bera milet jî guhdar bike. Te got hunermendek hebû dibê ê ê menî ê xelkê Qamişlo wana nikarin. Ew çi çi bi ter çêbû? Belê. Em li dawetê bûn. Te dît bi weke ku dibêjin nezer eke ser hunerê Qamişlo standibûn hûn nizanin kurma koçerî bistirên lo. Belê. Yanî wilo xwe dane xuyakirin û em rengê dêrikê ne û ê koçerî ne û. Erê. Erê ana got xwedê em va hunermendê Elî Qamşo tên niza ne koçerî û digavî ji me bêj. Min got we çi dixwazin got koçerî. Saet heft bû me rabû dest pê kir 2:30 min koçerî betal kir. Heft sê saet û nîva te koçer. Got axî qisûrê ev bike em şaş hatin wala. Qasim ka hebkî behsa dawetê te te got ez 91 ez derdikem daweta yanî ka dikare behsa daweta bike rengê daweta wê demê û ana vê demê çawayî ferq û cudahî heyî tuneyî. Gelek heye gelek heye. Yani ji kî jî alî de. Kîlometrat weke gotî navê navê û niha de gelek çêbû. Gelek xweş bû wê wextê. Yanî xweşbûna ji kî jî alî bû? Hema ji hemû nehya vebû. Nehya tebîa vebû, nehya meselen cew mûsim baş bû. Milet miletê kurd nehecirî bû, derbeder nebûbû, hemû di mala xwe de bûn. Heta bi xelata jî ev kert nebûn, eyb bû, yanî şerm bû. Qetek caw bû, heprî bû, ew dibirine malê xwe. Yanî sê şev bûn dawet. Zava dibirin, min bi xwe dît daweta ke çûm zava birine ser kaniyê şiştin. Û ana, yanî ana çawa ye tu dibîni? Ew nifş hate guherandin. Te te behsa çandê dikir, parastina erf û adatê me nî kurdewarî ne. Te got meselen zave dibirin ser kaniyê û dişuştin û nizanim çawa. Sê dawetê. Hene hebû. Sê şev berdewam bûne, sê şev dawet. Belê belê. Ê ana tu çawa dibîni? Meselen mînak yanî rengê hunerê di dema berê û ana wek heftê yan a? Xwedê ne wek heftê yanî heta ma rêzgirtin ji va hunermendê nû hatî re dibêjin jî yanî ew ewê xwe yê kurdî dernaxin folklorê xwe nabêjin. Ê sebeb çi yanî? Ê bi xwedê sedem dikare bêje wac yanî ev stûbara ser milê wa gerek wacib e yanî gereka îro tu hunera xwe biparêzê wî rengê kurdiyetê wî rengê stranê tu derxê bêne ser. Gerek erkê hunermend e parastina hunera xwe nî resen bike. Belê resen bike parastina wê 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 hunera resen bike. Îro ez wî rengî na ê me ev mebde ê me weke gotî Ez olperest im ji vî alî ve. Ez ez vî rengî dibêjim. Dibêjim wela Qasim stranê kevn dibêjî ê flokor. Rast e. Rastî yanî. Her bijî ji te re. Kesê kevnê wan nebe nûyê wa jî ne yanî. Stranên ha jî û dawetên ha jî weka va muselselan lo sivik in. Diçin yanî hewlo di wa ji bîr dikê. Demkî ne derbas dibe. Erê erê de sivik in. Nefsa ve va xwarinê cihaz va va McDonald's wana ewlo zû diçin. Di yekîtiya hunermenda di gava wexta ku hûn tên gel hev. Helbe va tiştana û nîqaş nakin û nîqaş nakin ser meselê va her kes hunera xwe biparêze çanda xwe biparêze meselen va tiştan û nîqaş dikin ya na? Belê em dibêjin. Karin pêşniyara min ji wer hûn di konferansê xwe de jî meselen parastina çandê, parastina erf û edat esas e ez bawer im. Pirsa yekem ev bê ev tişt bê. Yanî parastin esasê esasê. Yanî ez çi ji te re bêjim Danîş. Belê. Dengbêjê me, hunermendê me nîke ev folklor ne ku bi telefona anîna ew bi bêjin tescîlatê musecele anîna hemû bi deng anîna. Belê. Nifşekî ji dist nifşekî girtiye vêce wacib e ser me em jî ji dist wa bigirin. Rast. Vêce îro ka dibêje sebeb kî ez nizanim. Îro nakin vî tiştî. Hunermendê me nû nakin. Gerek zindî bi. Yanî mesela mînak Qasim. Emanetek e lo, emanetek her yekî daye yekî yanî. Ev îro çi ye? Hebûna me ye. Ev ev huner. Ana mînak ev ciwanana ne bi karê hunerê dikin. Erkê me yî got tu stranên folklor meselen hem di aliyê lîkolînê de hem di aliyê Mesela kelha dimdimê wextê tu dibêjî kelha dimdimê çi bû? Gerek tu wa bidin naskirin hetanî bibe yanî ew jî erkê erkê Kelha dimdimê yanî ew jî dîrokeke kurdî bû çawa li ber xwe dan bi sedê sala li ber xwe dan heta ku ew kelha dan erdê stran ser wê kelhê hate gotin. Rast. Ê îro ka tê çi bêjî yanî ka stranê îro sivik in gelek sivik in diçin yanî wilo. Ne ama Dawet etaf dawet ke tê bîne stran ne dî got. Rast. Lê stran jî strana kurdî weka dewleta weka wa îmaratê kurdî ye weka ez çi bêjime te ew strana kurdî dimênê ma anha ez bêjime te Xelef im ez bêjime te Memo û Nizakî ye. Meşkê. Meşk ev na. Gelek tiştin hene. Qasim ka te hebkê xwe rehet bike ez bes em ê bi hev strankê gelerî bi hev dûr bêjin. Te hazir i? Hazir im amade me ser çavan. Debla betin debla be Eyşe cane debla ben Debla be lele debla be Eyşe cane debla be Debla be lele debla be Eyşe cane debla be Debla be lele debla be Eyşe cane debla be. Dgowe be te dgowe be Eyşe cane debla be Dgowe be te dgowe be Eyşe cane debla be Dgowe be te dgowe be Eyşe cane debla be Dgowe be te dgowe be Eyşe cane debla be. Hoy zeriye zeriye Hoy zeriye zeriye Hoy zeriye zeriye Çe salamam heviye Hoy zeriye Dengê xwe bab Qasim. zeriye Hoy zeriye. Zeriye Hoy zeriye zeriye Çe salamam heviye Nave zeryamın xoxem Fistan el bejne çoxem Nave zeryamın xoxem Fistan el bejne çoxem Nave zeriyamin xoxe Fistan el Bele, bele. bejne çoxe Nave zeriyamin xoxe Fistan el bejne çoxem Hece zeryam naslakin Zeryam eşqere çoxem Hece zeryam naslakin Zeryam eşqere çoxem Haçi zeryam nas neke Zeryam eşxere çoxe Haçi zeryam nas neke He he Zeryam eşxere çoxe Hoy zeriye zeriye Hoy zeriye zeriye Hoy zeriye zeriye Çe. Dalar mam hêviyê Hoy zeriyê zeriyê Hoy zeriyê zeriyê Hoy zeriyê zeriyê Çend sala mam hêviyê Dîsa tu bi xêr hatî Qasim Qurban. Tu rehet î tu li bernama Xemla Hunerê tu çawa dibînî? Baş derbas dibî ya na? Ekîpa muzîkê Êmenî Montay temam her tişt temam e? Na qurban. Ka em vegerin ca behsa wek erkê hunermend di hundirê şoreşê de di ji xwe ev 12 salê me ev nav qerebalixekê de ne em di nav her kes êrîşî Rojava dike. Dixwazin her tiştê me tune bikin. Ê wek erkê hunermend rola xwe çawa dixwaze bilîze di hundirê şoreşê de? Ê bi Xwedê birakê Danîş hunermend jî weke leşkerekî ye. Yanî ez ez dibînim ew welat wê pêş kevê ku her her endamek ji wî yanî çi îxtîsasî bê çi endam bê meselen bê mozîkvan bê, bijîşk bê, zanyar bê, danyar bê her keskî bi rola xwe rabê ew welat bi rastî wê ê biparastin. Ne ku tembûrvan tenê jî. Her keskî bi dewra xwe nama xwe rîsala xwe bigihînê. Bu baştir Ez dibêjim ê serkevin. Belê. Gelek destkeftiyên pîroz ketine destê me. Yani îro ez hunermend im, bi wacibê xwe hunerî divê ez rabim. Ev roj jî firsetek ji me re hatîne. Belê wallah. Wek karxebatê çandê bi heme rengê xwe ne tenê stran yan jî meselê amûr. Gelek rengê çandê heme ketin bin destê me de yanî gerek em Parastina zimanê te xebat e, parastina hunera te xebat e, parastina vî welatî xebat e, mana te xebat e. Yanî mana ku em di vir de mane hemberî va dijmin e, hemberî vê rewşa xirab ev jî xebat e. Belê. Kesê maye li vê dê bi rastî ew nakê xebatkar e û û wek ew dibêjê çi bêjim leşkerekî Belê, ber xwe dide, tekoşîn dike, belê rast e. Em berxwedan e, mana me li vê dê berxwedan e. Belê. De ka te çi hazir kirî Qasim? Çikî deng bidine vê nake yaw. Halo. Tamam. Ew dîlbera ji Kurdaxê dil daye li ber êş û daxê Ew dîlbera ji Kurdaxê dil daye li ber êş û daxê Yek nerînê ez dîn kirim bê mirwetê keça axê Yek nerînê ez dîn kirim bê mirwetê Keça axê bê mirwetê keça axê. Perda fedî carê tu rake dilê bêş wellahî şake Perda fedî li ser û rake dilê bêş carekê şake Biskê siyah tu xwe şake tu qeşenga li wê taxê Biskê siyah tu xwe şake tu qeşenga li wê taxê tu qeşenga li wê taxê. Mijanik tîr û kevan Dêma gulî wek heyva şivan Birhû mijanik tîr û kevan Dêma gulî wek heyva şivan Kirim ez bi xem û kovan Hêjî bi min tu dernaxê Kirim bi xem û derd û kovan Hêjî bi min tu dernaxê Hêjî bi min tu dernaxê. Şîrozane xwendevan e, xebatkar e û. Dilovan jîr û zane xwendevan e xebatkar e dilovan e her şev dilê min li cemê van e firset neda bê semaxê her şev dilê min li cemê van e firset neda bê semaxê firset neda bê semaxê. Bejn ser wê li hev hatî pir şêrînê jê hatî Bejn ser wê li hev hatî zar şêrînê pir jê hatî Kirin pîrê xerabatî diran wek birincê Qereçdaxê Kirin pîrê xerabatî diran birincê Qereçdaxê Diran ji birincê Qereçdaxê. Wey te her hebi Qasim. Xweş e. Ev jî strana te bû. Gotinê kên Qasim? Wellahî. Ji bîra te çûyî? Ez dibêjim ê Tengezarê Cezîrî bû an Xemgîn Rem bû. Cem nivîsandin wela min ji bîr kiriye. Te ji bîr kiriye. Berî çend sala te çêkiriye ev stran? Xwedê ew jî kî heye belkî. Kevn xuyayî kevn. A. Ew jî şêwazê wek min got rehmetiyê Seîd Yûsif. Belê a bi vî rengî erê re. Ev na ev jî emrê vê 5-6 sal heye wela belkî 10 sal jî heye cem ev stran çêkiriye. Lê stranên pir gelek stranê me ne em dixwazin bi alîkariya te werne derketin. Ne wê derkevin. Yanî te dît hes bikin. Yanî berhemê te klîpê te hene Qasim ya na? Wellahî di elf 2002 de me çêkirin min dewkilê çêkir. Te taybet te. A a bes wî wextî ev weke got bê medya social bê çi bilon çi bilon nebûn bela bikê xew. Televizyon bûn divê te li mala gerand ba CD bûn. Erê belê. Û ana tune ne? Stran te hazir nekinî ji bo klîpê. Belê wela. Te sozek me re da û te got zê alîkariyê bi te re kim. Dîsa bi ser soza xwe hazir bik. Cahiz in înşallah. Ji me re bişîn em ê hewl bidin ji te re qeyd bikin jî û hem jî di mijarê klîpê. Mana ev jî dibine weke klîp vê kêliya em tê de jî. Erkê me ye erkê me ye giya em hemin hunermendê xwe li civaka xwe di aliyê hunerê de xwedî derkevin. Ji xwe ez bawer im deh deqa bernameyê. Qasim em bi ber dawî didirin. Belê. Banga te gotina te ji bo milet yanî tu dixwazi çi bêji? Yani berî goti banga xwe. Stranê tenî şoreşgerî hene tune ne? Yani ser welat, li ser Belê, loy loy Kurdistan, ser Kurdistan hê? Belê hene. Hene ne yani. Ê tamam tê banga xwe ji milet re. Ez spasiya teva dikim va gencê me ên nû hatî. Yanî milet her kes li hunermenda û li hestê wî na, li zimanê wî na Belê wellahî. bibîne. Belê. Em hêvî ne çi hunermend bê bi rola xwe, bi dewra xwe û paristina vî vî hunerî bikê û vî hunerê resen û li axa xwe xwedî derkevin. Dîsa em bi xêr hatina te dikin bi bernama Xemla Hunerê. Em dibêjin tu li ser serê me û ser çavê me hat. Qusûrê nenar jî belkî me te ad jî kir, me te jî anî. Em gelek kêfxweş bûn bi rastî. Em jî gelekî boş jî kêfxweş in bi rastî. Li vê derê em ê spasî ji bo ekîpa min î muzîkê Mihemed Mihemed Ferîd, spasî ji bo montaj Baran, spasî ji bo kontrol Hêzil. Ji xwe Qasim me bi stranê dest pê kir, em ê bi stranê dawî bikin. Li vê derê ev dibêjin miletê xwenî ê wek got dibêjî geş û ê got dilê me de ne hetanî bernamakî din bi xemla hunerê hûn bimînin di xêr û xweşiyê de. Ana Hûn û Qasim Xeybê bi strana dawî. Çavê dîlberê têne dilêm tîr û kevanê bêjimar çi dijwar e her du çavê dîlberê Cegir li min sotin arê pir şewa Gelo wê vegerin li min rojê berê Gelo wê vegerin li min rojê berê Gelo wê vegerin li min rojê berê rojên berê. Ev dilim bûye birîn û kul û ar wê êş herê gava tu bes bêjê erê Ev dilim bûye birîn û kul û ar wê êş herê gava tu bes bêjê erê Ev bûya salek evîn darê te me Dîlûre bençûkim di davê porzerê Dîlûre bençûkim di davê porzerê Dîlûre bençûkim davên porzerê davê porzerê. Ez berwerim carek dilê min û vege wê beybûn û gul pişîn bibe li vê derê Ez berwerim carek dilê min û vege beybûn û gul pişîn bibe li vê derê Esmer tu îronya çavê melûl Spî dibe gava li tewna nerê Spî dibe gava li tena nerê li tena nerê. Nûşîn dibe dar û kulîl ku bax û gul Gava tu bes bêjê vî dilî carek erê Nûşîn dibin dar û bax û kulîl ku gul Gava tu carek bêjê dilê Wallah erê Peyva te wek berfet havînê lê dil Ava gula te ji wî devê wek Kewserê Ava gula te ji wî devê wek Kewserê Ava gula te ji wî devê wek Kewserê Wekî Kewserê Wekî Kewserê.